Ez jî li ser navê rêxistinê me tevahî DBP, HDP, Partiya Çepên Kesk û hemû saziyan we hemiyan bi dil û can silav dikim, bi xêrhatina we dikim, hûn hemû bi xêr hatinê ser seran ser çawan hatinê. Hûn dizanin em pêvajoyek bi dîrokî bi girîng de derbas dibin. Bi 14 Gulanê bi rolê mîsyona bi ketê ser milê gelê Kurd bi taybetî em bêjin Kurdistanê gelê me bi hêzekê bi em bêjin rol û mîsyona ketî ser milê xwe bi pêk anî û li hember faşîzmê dengê xwe bi herî bilind herî xurt dengê xwe bilind kir. Ama karê me neqediya. Ji bo erê me 14 Gulanê faşîzm rawestand, ji bo têkbirina wê 28 Gulanê rol û mîsyona dîrokî ya li taybet ser wê gelê hê maye. Gelê me êja me 14 Gulanê hilbijartinek derbas kir. Rastî vek rêxistin em bêjin gor çeda gelê me, gor fedakariya gelê me, em dizanin ku em kêmas mayne, kêmasiyet me çêbûne. Elbet ji layê gelê me ku van em kêmasiyet xwe holê rakin û partiya xwe û tekoşîna xwe hiç mezintir bikin, em dê van kêmasiyet xwe hemiyan ji piştî 28 Gulanê berçav bigirin. Lê belê rastiyek jî heye, tehdariyek, zulmek, baskiyek gelek mezin ser saziyên me, ser partiyên me, ser gelê me dane meşandin. Hûn dizanin ku partiya me, partiya me HDP vek fiîlî hate girtin. Eger em partiya xwe vê hilbijartinê yê seçimê biban, bawer bikin sedan du sê hiç pehtir me dê rey jî wergirtiba. Her alî da baskiyeke, bêedaletiyeke, zulmeke mezin ser gelê me dane meşandin. Lê belê rastiyek heye ku gelê me hember vê zulmê, hember vê tehdariyê, hember vê bêedaletiyê jî serê xwe netawa. Serê xwe neçeman û sekna xwe jî, hebûna xwe jî, nasnama xwe jî nîşan her kesekê da. Ji ber vê yekê gelê me yê Wanê jî rûspiyet me, dayikên me vê derê jî çeleke mezin da nêrxên xwe, partiya xwe, tekoşîna xwe xwedan derket. Em ji bo vê keda ve, ji bo vê fedakariya ve em spasiyê dikin. Belê du rojin da, yani sê rojin da hilbijartinek heye. Ev hilbijartin ne tenê dîroka Kurda da, wê dîroka Tirka da jî li ser gelek were xiberdan, nîqaşkirin, wê bibe sedemê gelek tişta. Lê taybetî ji bo me Kurda gelek gelek girîng e. Çawa dema em pirtûka da, dema peymana Lozanê dixwînin, dema piştî şerê cîhanê ser Türkiye de, ser Osmaniyê de, nav Kurda da, nav gelê dî de çi peyman hatiye kirin, ser Kurda çi hatî peyman hatine kirin û ku ser tifaqa Kurda xirab kin, çi xebatê reş hatine kirin em rûpelê dîrokê de dixwînin, ez bawer im ev dema jî, ev hilbijartina jî van roja jî wê bikevin pirtûka wê ser wana da nîqaşê gelek kûr werin çêkirin. Dibe ku neviyê me, neviyê we hazir guhdara bibêjin ma kalikê me, ma pîrikê me çima wisa hereket kirin. Ma çima ji bo Kurda pirtir xebat nekirine. Çawa ku em dîrokê dixwînin, behsa kal û bav û pîrkan û pîrikê xwe xeber didin, em dibêjin çima xwe vekişandine, çima wiha kirine, çima wiha kirine. Dibe ku roj were ser me jî ev nîqaş were kirin. Ez ê van nîqaşê kûr mamoste û heval rêberê me hevkarê. Hevalê me siyasetmedar Berdan Öztürk re bihêlim. Bila ew kûr kûr xebata xwe amade jî bike, lewra civak jî benda wî ye. Lê belê ez hez dikim xêncî vî tiştekî dî jî bêjim. Hilbijartin tên diçin. Wê tim jî werin herin. Lê belê têkoşîn tim berdewam dike. Her dayîkekî me, her alimekî me, her rûspiyekî me têkoşerê vê civakê ye. Têkoşerê civaka xwe ye. Heke hilbijartin sibê wey dilê me derbas nebe jî, mafê me tu kesî nîne ku em xwe aciz kin, em xwe bêdeng bikin, em bêjin çima nebû. Em ê wek hevala me jî got, rexne, rexnedayîn, lêpirsîn, nîqaşê xwe bikin, ew tiştekî dî. Lê belê em ê dilê xwe de, hêza xwe de dibêjin em Kurd in. Em neviyê Şêx Seîd in. Em neviyê Besê ne. Em xwedî tekoşerên zîndana serê çiya yê Surgunê ne. Em dayîkê wan in, em bavê wan in, em xwişk û birayê wan in. Em ê dîsa tekoşera xwe berdewam bikin. Bi tu awayî, bi tu awayî heval û gere çokê me nelerizin, bi tu awayî gere em tirsê nexin nav zikê xwe. Bira çokê me nelerizin. Tekoşîn her tim heye. Kurdî a xwe biaxivin, Kurdî bihizirin, Kurdî têkoşîna xwe bikin. Ma em dema xwe de Tirkî xeber din, televîzyonê Tirkî vekin, em rabin zarokê xwe de an jî hevalê xwe de siyasetmederê xwe rexne bikin bêjin bizim siyasetçiler yapamadılar, ev xelet e. Ev xelet e. Têkoşîn mala me de dest pê dike. Zimanê xwe, urfê xwe, edetê xwe, welatê xwe, dîroka xwe, civaka xwe, mezinê xwe, rûspiyê xwe, karkerê xwe, karmendê xwe bi her awayî bi rihê kurdewarî, bi rihê kurdewarî dema em fikirî, dema em ji bo wan hizirî, bi xweşî, bi qencî, çima em vî karî de kêmasî mane, dema me we nîqaşa xwe li mala xwe de, bi zarokê xwe, bi malbata xwe re hevalno kir, Demekî em tekoşana xwe berdewam dikin. Eva sonda e. Yê bi yê ku vê îtîfaqê re seroktî dike jî Tayyîp Erdogan e. Tayyîp Erdogan ser tunekirina gelê Kurd zor xwariye, ev ê em baş dizanin, pratîka wan em a baş dizanin. Pratîka wan em dinêrin. Alî kî va pêvajo keve. 2013, 2015 Rêberê gelê Kurd Birêz Ocalan na rûniştine ser masê. Rûniştine ser masê. Encamek jî derkete holê. Dolmabahçe mutabaqatî bû. Deh xal hebûn, deh xal. Wan deh xala ku em lê dinêrin ne tenê ji bo gelê Kurd, bo gelê Tirkiyê tevayî hiqûq hebû, azadî hebû, jiyaneke rûmet, jiyaneke azad. Ev ne wan deh xala de ev ne ew. Lê belê nehate hesabê wan. Nehate hesabê dijminê Kurd Tayyîp Erdogan biryar da ku mutabaqata Dolmabahçeyê tune. Ku Kurd hene, mesela Kurda heye, heye hebe jî bi çareserî ye, herê ku dayê go mesela Kurda jî tune, Kurd jî tune, şerekî qirêj.